Berkeftina wan bi rêdanê torombêla seredana dezgehê saxlemiyê kiriye. Me 19 halet hebûne ku rêdanê şerçûnê bûne. 39 halet hebûne ku ji egerê ketin ji bilindahiyê seredana dezgehê saxlemiyê kiriye. Mirin bi rengekî giştî me 16 kesan ji egerê nexweşiyên coracor giyanê xwe ji dest daye. Dîsan çar cenaze giheştine nojeriya de di parêzgeha Duhokê ku du şana ji egerê nexweşiyan giyanê xwe ji dest dabû, yekî ji wan jî ketin ji bilindahiyê bû, dîsan kesek jî ji egerê sotinê giyanê xwe ji dest dabû. Sotin bi rengekî giştî li sinûrê parêzgeha Duhokê 25 nexweş bûne ku yekî ji wan hatiye nivandin li nexweşxanê. Ew kesên peywendî bi tîmê me 122 kirî 303 peywendî pê hatine kirin. 90 halet hatine veguhastin bo dezgehê me saxlemiyê 213 haletên dîtir li cihê wan hatine çareserkirin. Me 13 haletên pêvedana dîpişka hebûne li sinûrê parêzgeha Duhokê digel du haletên pêvedana mara. Ew kesên ku tîmê me zêrevaniya saxlemiyê rojanên cejnê amadebaşiyê de bûn, rojane çar tîman seredana hemî cihat kir, ew ê dikevine li cihê kontrola saxlemiyê. Seredan bo 75 cihên giştî hatine kirin, şeş cihê ji wan hatine girtin, 12 cih jî hatine sizadan, 150 kîloyên çiklêt û çerezên ekspar li sinûrê Duhokê hatine desteserkirin. Derbarê rewşa korona li parêzgeha Duhokê di rojanên cejnê de 2967 pişkîn hatine kirin, 843 kes hatine tomarkirin wekû toşbûyên nexweşiya koronayê. Mirin spas bo Xwedê ku çi halet nebûne. Zor spas eger we pirsiyarek hebe. Nokel parêzgeha Duhokê wekû hemî parêzgehên yên Iraqê Herêma Kurdistanê pêlekanî ya koronaya dest pê kirî belê rojane pişkinî parêzgeha Duhokê bi wan kesa têne kirin. Dîsan wekû amadekariyê me bo berhengarbûna vê pêlê ew e ku em daxwazê ji welatiyan bikin ku vaksîna siyê pêtiviye bihête danan çunke newergirtina vaksîna siyê êkê ji wan eger e ku bûye eger ev pêle peyda bîtin. Li hemî bingehê me tenduristî senterê me nûke vaksînê koronayê berdest e û daxwazê ji welatiyan bikin ku vaksînê werbigirin. Zor spas.